Navê min Newal e, em ji gundê Girê Pirê ne û bi bexçê me ser bexçê me zê ştexilin bexçê me jî bi xwedê pêşî me çand û em gelkî pê re ezibîn û av elesas ser ya çem em ê çem em ê çem av din çem jî çikiha rabû me bîreke xwe kola me bîr kolan hem ser ava bîrê av didin. Xwedê ez û zilamê xwe û zarokê xwe her sê çarek em pêve ne. Zilamê min av dê şev û ro pêve ye û bi Xwedê em jî ez û zarokê xwe me çandin û me niha entacê em jê dikin bacanê reş in, ê sor in, tirozî ne, îsot in, şebeş in, ê weşandinê ne ez diweşênim û Dendikê gula me çandina, garisa me têra xwe tişt tê de çandiye û elhemdulillah niha em întacê jê dikin û em gelkî mebsût in û şixulê me ye û erdê me ye em tê de dişixulin. Bi Xwedê kehrebe ku hebê û em kehrebe ku tê em zilamê me dîne bîrê pê dixê ava bîrê em wê ew av dê û li ber disekinê. Weke bê kêlîka weke bê ca ji bo ne avayê ne ne divire ne herbê ne divire rast av didê ji xwe re. Heta êdî got piştî ku çê bûn û întacê derketin em ji xwe ez û zarokê xwe sibeha zûm dirabin. Em ê çin di saeta ji xwe re bacanê reş bin wele tirozî bin ê sor bin çi bin em ê jê kin. Heke man jî em dimêne em di germê de naçin. Di germê de dibê ne qenceyeke herê navê. Esra jî em diçin. Em esra jî çin em jê dikin û xwedî be em bi dorê av didin pêşî meselen vê bacanê reş av didin ku xilas bin bi dorê me bi xeta çêkiriye û piştre bacanê sor in tirozî rokê herêna em jê dikin. Em ji xwe re di gund de jî difiroşin û zilamê min dibê sûkê jî û em ji xwe dimeşênin pê. Elhemdulillah em gelkî mebsût in jî bi erdê xwe û weke bê çandiniya xwe wane.